Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê godiriya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpeyrê çawan bimeşin heya roja dawiyê. Îro çendê meh ye? Nozdehê meha cotmehê ji sala 2016 roja çarşemê li gundê Qerepêçê em vê dersa hinê dixwînin ji sûretê Îsra ayeta 12 heta 27 İnşallah em ê bixwînin û yê got ana halê hazir hevalê me ê got hazirin feqe Furqan û feqe Îslam feqe Rehmî feqe Müslim feqe Hemza û feqe Mehmûd. Û ji va heval hogirên me ê gul me temaşe dikin jî em selamê xwe ji wan re dişênin û Xwedê xêra wan mezin ke û ew jî muşterekê vê dersa Quranê dibin û me bi tenê nahêlin. Em ji vir selamê xwe ji hemiya re dişênin bi yek carê. Bismillahirrahmanirrahim. وجعلنا الليل والنهار آيتين. Me şev û biro me kirine di ayet di heb nîşan li ser meznatiya me û qeweta me. Yani ji bo ku gelî însana hûn meznatiya me û qeweta me hûn ji xwe re nas bikin me ji we re di ayet me çêkirina. Yek jê şev ayetê Xwedê zaf in yê ku dilat ser meznatiya Xwedê dikin û dilat ser yekîtiya Xwedê û hebûna Xweda dikin. Li vê dirê de di vê ayetê de behsa şev û rojê dike yani ayetê Xwedê zaf in. Em li çi mêzênin bi rastî Xweda em ê tê re bibînin hebûna Xwedê me dine naskirin. Êdî Xwe Teala dibê wecealna lleyle wennehara ayeteynî me şev û bi ro şev û ro me ji we re kirine di ayet. Got hûn bi van her du ayeta bi van her du nîşana hûn hebûna me û meznatiya me qeweta me hûn pê binaskin hûn pê nas bikin. Femehewna ayete leylî me nîşana şevê me tarî kiriya me mehû kiriya me tefandiya me wê kiriya tarî ji bo ku hûn tê de ji xwe re bisekinin hûn bihedinin hûn îsrehet bikin. Yani ev tarîtiya şevê ji însanî re îsrehet e. Yani ji însanî re rehetiyek e. İnsan di tarîtiyê de îsrehet bike daha bêhtir bedena wî îsrehetê dike. Odeke ku lê razê jî ew ode çiqa tarî bê ji bedena wî re daha çêtir wilo xewa wî daha bêhtir ji wê xewa xwe zewqekê te'mekê diseyne. Ew xew daha ji saliqa wî re ji bedena wî re baş e. Lê wextê ku hundir û ronî bê ji rehniya û ji lampa vir de wê de ji wê xewê zêde fêdê nabînê. Xwe Teala dibê me şev me tarî kiriye ji we re ayeta şevê me wê tarî kiriye ji bo ku hûn tê de bisekinin hûn tê de bihedinin hûn tê de îsrehet bikin. Lê wecealna ayeten neharî mubsîreten ayeta bi rojî me wê kiriye mubsîra yani ku hûn pê bibînin ji xwe re ronayî rehnî derdora we rehnî bibe ji bo çi lî tebtegû fazlan min rabbikum hûn bi xêra vê rehniya rojê hûn li fazl û kerema Rabbê xwe hûn bigerin hûn pê îş û karê xwe bikin hûn pê xebata xwe bikin bi xêra vê rehniyê. Û dîsa ev şev û roj û geh şev e geh bi roya her tim ne şev e û her tim ne roya. Xwe Teala geh dike 24 saet nîvî şev e nîvî roya. Ji bo çi ye welî te'lemû edede sinîne wel hîsab deqene hûn hêjmara sala û hûn hîsabê xwe hûn pê bizanin. Yani bi xêra şev û rojê û geh şev e geh roje 24 saet wî hawayî derbas dibin. Em salê xwe em pê nas dikin. Em salê xwe roj hîv. Çend heyv derbas bûn, çiqa wext derbas bû, em hesab û kitabê xwe pê dikin. Û we kulle şeyin fassalnahu tefsîlen çiqa tiştê ku îhtiyaciya we însana pê heye me hemî ji we re me aniye ber çav. Me ji we re beyan kiriya, me tefsîlat dayê de, me ji we re şîrove kiriya. Yanî tiştekî ku hûn hewceyî pê bin û me ji we veşartibê nîna. Me hemî tişt me aniye ber çavê we. Mesela seyda roj se'ê ronayî bane seyda mesela weke şeveqê bane seyda mesela va xwe dî eyf va patron newa însanî yê dîrim dor kî şuxulan bane seyda. Bene. Yanî kesî nizanî bi çi kengî şê be îstirahat mîstirahat tiştekê. Rast e. Yanî daîm bi ro bane jî nedibû û daîm bi şev bane jî nedibû. Xwe Teala ji însanî re her du jî lazim in, her du jî ji me re çêkirine. Xwedê Teala dibêje tê de, batin di ayeteke Xwedî de, dibê, Wehuwe lezî ceale lekumul leyle liteskunû fîhî wen-nehâre mubsiren înne fî zâlike leâyâtin liqewmî yetefekkerûn. Dibê Xwedê Teala êvar ji we re xuliqand ji bo ku hûn tê de bisekinin û nizanibin wextê îstirahetê hûn tê de razin û şeveqa we jî ji xwe re xuliqand ji bo ku hûn tiştê Biya tê bikin tiştê ku gotin jî ev tiştê ku gotin zaten ji ber qewmekî ku tefekur dikin nîşan dide. Ayetê wê hene di va tişta de ayet hene ji kê re qewmekî ku ji xwe re aqilê xwe bişuxilîne tefekur bike. Belê ew ayet û ev ayet hevdu teqwiyet dikin. Belê. Û dîsa we kulle însanin her însanekî elzemnahu taîruhu me emelê wî Fî unuqî me di stûyê wî de her yekî me emelê wî kiriye stûyê wî de me pê ve daliqandiye. Yanî çi emel kiribê heger qencî heger xirabî li dinyayê çi kiribê emelê wî stûyê wî de ye. Me emelê wî me di stûyê wî de daliqandiye pê vê jê qut nabê. Û we nuxricu lehu yewmel qiyametî kîtaben. Roja qiyametê jî em ê kîtabekê, defterekê em ê jê re derbixin, yelqahu wê liqayî wê kîtaba xwe werê û menşûrin kîtaba wî vekirî. Yanî ne kîtabeke devgirtî. Kîtaba emelê wî tiştê ku dinyayê de kirî hemî qeydkirî ne, wê hemî qeydkirî bin û jev vekirî û em ê bidine destê wî. Û em ê bê çi? Îqra kîtabeke. Dey di kîtaba xwe bixwîne. Kîtaba emelê xwe bê te çi kiriye li dinyayê ji xwe re lê mêzêne. Kefa bî nefsîke li yewm elêke hesîben. Îro tu besî xwe yî got tu hîsab û hîsabê xwe ê qenc û gunehê xwe, başî û nebaşiyê xwe, tiştê ku li te dinyayê kirin, tu îdî hesabê xwe bike. Hesab û kîtaba xwe tu bike, tu besî xwe yî. Deyîdî menîh te da kesê ku li ser riya rast bê, kesê ku hîdayet bibê, bikevê riya Xwedê de, di riya Xwedê de bimeşê, li ser rêça Xwedê bimeşê, ji xwe feînema yehtedî lî nefsihî, ew ji xwe re hîdayet bûye, ew ji xwe re li ser riya rast dimeşê. Yanî ew ê ku bikevê ser riya rast de tu feyde li Xwedê nabê. Yanî gava însan wene ser riya Xwedê, wene ser riya rast, feydeke li Xwedê nabê, feyda wa dîsa ji wa re ye. Feyda me wê ji me re ye. Û wemen zelle û ê ku ji rê derkeve jî fe innema yezillu aleyha zerara wê ji rê derketina wê jî ji wî re ye. Yanî gava em însan hemî em ji riya Xwedê derkevin, em îtaiya Xwedê nekin û em isyaniya Xwedê bikin û em bêemriya Xwedê bikin û em neyartiyê pê re bikin û em neyartiyê bi dînê wî re bikin, tu zerar li Xwedê nabe. Zerar dîsa çi dibe? Li me dibe. Yanî em ê halo em karin mînakekê, mîsalekê bênin belkî tam zetim neke jî mîsaleke belkî înşallah daha bêtir me defimî. Ya erebeke li ber deriyê me ye taksiyek no. Got em neyartiyê bi wê taksiya xwe re bikin. Dibe li wê taksiyê siwar nabe. Û hema çi qat bere çûm ez ê kulmekê lê dim, pehînekê lê dim, kevirekê lê dim, tekelê wê teqênim. Ez ê zirarê bidime wê taksiyê. Yanî zirar li xwe yê taksiyê dibe yan zirar li taksiyê dibe. Yanî gava tu neyartiyê tu bi wê taksiyê re bikê û tu zirarê li xwe dikê. Tu zirar nagê taksiyekî. Tu zirar nagê wî malî. Gava tu zirarê bidê wê taksiyê tu zirarê didê xwe. Tê mênê li erdê. Tê mênê peya. Tu tiştek ji erebê nayî. Êdî ev mesele jî her çiqas tam weke hevdu zetim nekê jî yanî gava em ji Xwedê re em teslîm bibin, em Misliman bin, em di riya Xwedê de bimeşin, tu feyde li Xwedê nabê, dîsa feyda wê ji me re ye. Û gava em neyartiya Xwedê bikin û em neyartiya dînê wî û kitaba wî, pêxemberê wî bikin, dîsa tu zirar jî li Xwedê nabê. Yani zirar jî kar bê, zirar bê ji me re ye. Naxwa men ihteda kesê ku hîdayet bibê feynema yehtedî li nefsî ew ji xwe re hîdayet dibê. Yani feyda hîdayeta wî ji wî re ye. Wa men zalla ew ê ku ji rê derkevê jî feynema yazillu aleyha ew dîsa zerara wê ji rê derketina wî ji wî re ye. Û ev ya jî tişekî muhîm e gelî feqehna û temaşevanê hêja. Wela teziru waziretun wizra uxra. Ti şexsek gunehê şexsekî din nahilgirê. Yani kê guneh kiribê gunehê wî ji wî re ye. Yani gunehê wî xwe teala wî gunehê wî wî barê wî li yekî dî nake. Kîş guneh kiribê ji wî re ye. Yani bavî neqenc bê em kur di agirê wî de naşewtênin. Kurî ne qenc bê em bav di agirê wî de naşewtênin. Mêr ne baş bê em jinikê di agirê wî de naşewtênin. Jin ne qenc bê em mêrik di agirê wî de naşewtênin. Yanî guneh ê kê bê gunehê wî ji wî re ye. Kes gunehê kesî nahilgirê. Her kes mesûlê ji kirinê xwe ye. Ma mesela Pêxemberê Xwedê Hezretî Nuh ma pîreka wî îman anîbû. Û kurê wî jî mesela Hezretî Nuh pêxemberê Xwedê ya. Pîreka wê jî û kurê wî jî her dua jî îman pê nanî. Her du jî kafir bûn. Ê Xwe Teala îdî ana wê gunehê pîreka wî û gunehê kurê wî wê ji wî bistênê. Na. Hezretî Nuh wezîfa xwe kir nekir? Kir. Dînê Xwedê ji wan re got negot? Ji hemiya re got. Ji pîreka xwe re jî got û ji miletê xwe re jî got û ji kurê xwe re jî got. Mesaja ku Xwedê jê re anî ji wan re jî got ê biya wî nekirin. Îman neanîn. Ê xwe teala nabêje wela çima pîreka te îman neaniya naxwe gunehê wê ji te re ya me te jî ceza bikin wilo nake. Qewmê pîreka Hezretî Lut pêxember jî mesela Hezretî Lut pêxember jî pîreka wî jî îman pê nanîbû. Ew jî pêxemberekî Xweda bû. Pîreka wî jî îman pê nanîbû. Ê xwe teala dî gunehê pîreka wî ji wî nastênî. Ê dey dî were Fîrewn. Firewnê zalim ku dawa Xwedatiyê dikir. Dey Firewn îman bi Xwedê nanîbû. Îman bi Mûsa nanîbû ama pîreka wî Asya îman anîbû. Xwe Teala ji pîreka wî re nabêje wela mêrê te bela ku kafir bû, neyarê min bû, ez ê te jî di gunehê wî de şewtênim min û nake. Yanî kê êdî em jî bê çilo Xwedê kesî gunehê kesî li kesî nake. Em jî di dinyayê de yanî yekî teadel te kiriye neça tu jî heyfa xwe li birayê wî nehilêne. Bê kê teadel te kiriye here heqê xwe ji wî bistêne. Çi sûcê birayê wî heye? Nû Kur kiriya tu çima herê heyfê li bav distênî bav kiriye tu çima heyfa xwe li kurê wî dihilênî. Yani ev ya. Deyîdî dev ji wê berda got di wê malbatê de, di wê eşîrê de, di wê qebîlê de, di wê gundî de yekî teadel min kiribê aqrebayekî wî ji dûr yani aqrebatî ke wî zehf ji dûr e li welatekî dî ez diçim heyfa wî ez li wî ya dihilênim. Ya ji xwe heya wî jê tune ya pê nizanê heya wa jê tune got min û wî me şer kiriya zulm min kiriye neheqî ez diçim heyfa xwe li wî dihilênim ev ya zulm e. Ev ya Xwedê vê qebûl nake. Gera heya me ji vê nuqtê hebe. Di ayeta borî de jî digot sêda În ehsentum ehsentum li enfusikum Belê. Heke hûn qenciyê dikin qenciyê li xwe dikin û we în ese'tum felaha ji xwe heke Fealeyha. neqenciyê dike neqenciya wî lê Belê. We în ehsentum ehsentum li enfusikum. Ayeteke dî dibêje çi? Eger hûn qenciyê bikin, hûn ji xwe re qenciyê dikin. Wên esetum, eger hûn neqenciyê jî bikin, fealeyha, dîsa neqenciya we cezayê wê ji we re yanî ne ji kesê dî re. Belê ev ayet jî bû teqwiya vê ayetê. Erê baş e. Ev derbas bû. Wa ma kunna muezzibîna. Xwedê Teala dibêje em ti miletekî nadine ezabdan, em ezab serê ti miletekî de naşînin heta nebesa resûlan. Heya em pêxemberekî ji wan re neşînin û ew pêxember wan hişyar neke em ezab nadine wan. Miletek heya Xuda nas nake. Miletek heya înkara Xwedê dike. Ji riya Xwedê derketiya. Xwe Teala nabe em ê bi dest xwe re ezab bidine wan. Ewil em ê pêxember ji wan re bişênin. Em ê kîtabê ji wan re bişênin. Û ev pêxember wê riya me, dînê me wê ji wan re bêje. De heger îman anîn, ji xwe anîn. Heger neanîn, wan hişyar kir û êdî guh lê nekirin, peyre êdî em ê ezab bidine wan. Yani Xwe Teala bi dest xwe re ezab nade ti kesî. Wa ma kunna muezzibîna. Em ezab nadine ti kesî, nadine ti miletekî heta neb'esa resûlen. Heya em resûlekî, pêxemberekî ku wan hişyar bike, em ji wan re neşînin, em wan ezab nadin. Erê. Ê naxwe Xwedê Teala kengî qewmekî dibê hilakê, va êdî ayeta piştî wê re ji me re dibêje, Ve îza aradna en nuhlike qeryeten, wextê ku em bixwazin ehlê welatekî em bibine hilakê, Em ezab ser wa de bişînin. Em çi dikin? Ewil emerna mutrefîha em pêxember ji wa re dişînin. Bi wasîta wî pêxemberî em emrê zengînê wan, serokê wan, rîspiyê wan, sereserê wan, giregirê wan ê got ferehî û dixweşî û di zengîniyê de ne em emrê wa dikin bi îbadetê xwe. Em dê werin ji me re teslîm bibin. Bi wasîta pêxember em ji wan re dibêjin. Îtaiya me bikin. Ê de heger îman anîn ji xwe anîn. De îdî wextê ku fefeseqû fîha rabin di wî welatî de li ser wê erdê bêemriya me bikin û guneha bikin û fitneyê bikin, fesadiyê bikin, hingî çi dibe feheqe eleyhel qewlu hingî ezabê me li ser wan heq dibe fedemmernaha tedmîren em bi yek carî îdî çi dikin? Em wan dibine hilakê. Hingê me ezab ser wan de dişînin. Ewil vanê zengîn, vanê ku me nimet li wan kiriya, vanê ku hal wextê wan xweş e, van serokê wan, va lîderê wan, va giregirê wan e. Em çi dikin? Em ê emrê wan bikin, em ê bê ji me re teslîm bibin. Teslîm bibin. Îtaiya me bikin. Ha wextê ku êdî îtaiya me nekin, guhê xwe ji me re ker kirin û berê xwe ji riya me guherandin, îdî hingî ezabê me li ser wan heq dibe û fedemmernaha tedmîren û îdî bi yek carê em ê wan bine hilakê. Û me wilo kiriye jî, we kem ehlekna minel qurûnî, me gelek ehlê welata, me gelek milet me birine hilakê min ba'dî Nûhin, piştî Hezretî Nûh re. Te dît piştî tofana Nûh, ji xwe qewmê Nûh jî bi tofanê çû hilakê. Piştî qewmê Nûh me gelek miletê dî jî qewmê Ad me bire hilakê, qewmê Semûd me bire hilakê, qewmê Medyenê me bire hilakê. Me gelek miletê dinê me birine hilakê. Ve kefa bi rabbike bi zunûbî îbadihî xebîren basîren. Rebbê te bes e. Ku haya wî ji gunehê ebdê wî heye û dibînê. Yanî kesî dî nebînê, em ê gunehekî bikin. Bila em nebêjin wela kesî me nedît. Kes bi me nizanê. Xwedê bi me zanê û Xweda me dibînê bes e. Ma hema me gunehek kir bila dinya alem bi me bihesê. Ma wê çi ji me kê? Ma cehenem a Xweda ye an ya milet e an ya însan e? Yanî însan bi te zanibin çi ye û bi te nizanibin çi ye. Ama Xweda ku bi me zanibê Yanî xwe Teala dibê ez pê zanim bes e ne hewcê kesî dî pê zanibê. Yanî ev jî ayet jî wek tehdîdekê ye. Dibê ez bi gunehê û îbadê xwe dizanim. Îbadê min bêemriya min dikin ez wa dibînim û ez bi wa dizanim. Ez wa bibînim bes e yanî ne hewcê kesî dî wa bizanibê. Yanî îcaba ku ez hineke dî deqene ji min re bibine şahid teqûye haş îhtîyaca Xwedê bi kesî nîne. Men kane yuridul acilete kesê ku dinyayê bixwaze xweşiya dinyayê, lezeta dinyayê, keyfa dinyayê yanî pêşinatiya dinyayê dixwaze. Mesela acîle navê dinyayê ya. Acîle jî navê axiretê ye. Acîle yanî ya pêşin û acîle a bi deyn yanî a dereng. Êdî a ku pêşin te dît dinya pêşin e. Ê ku dinyayê bixwaze yanî derdê wî axiret nîne yanî dibê axiret ji min re ne lazim e. Ji xwe baweriya min bi axiretê tune ye. Ji xwe ez bawer nakim ku piştî mirinê re em ê sax bibin û em ê hene huzûra Xwedê û wê hîsab bi me re bibîne û yê me mehkeme bike. Ji xwe dibê ez bawer nakim yanî dinya ji min re lazim e. Ê tamam. Xwe tane dibê ê ku dinyayê bixwaze eccelna lehu fîha. Em ê xwesteka wî di dinyayê de em ê bidinê de. Ma ne şew tiştê ku em bixwazin. Ne ku hema kê çi xwest em ê bi dev ve bidin. Heger ku em bixwazin lîmen norîdo ji kesê ku em bixwazin re. Yanî piştî ku me xwest û bê me çi xwest em ê bidinê de. Lê belê di dinyayê de ê ku me xwest û tişta ku me xwest em ê bidinê de. Lê sümme ceenne lehu cehennema em ê cehennemê jê re çê bikin yeslaha wê kevê cehennemê de û mezmûmen medhûre. Di cehenemê de wê lewme lê werê kirin, wê rezîl û riswa bibe. û medhûren wê çi bê? Wê ji rehma Xwedê werê dûr kirin. Yani bila vê zanibê ji xwe re. Xwe Teala vê ji me re dibêje. Me hişyar dike. Dibê ê ku hesabê dinyayê tenê bike, ji xwe dibê dinya ya. Didît ya ew dibê wilo gotinek heye na milet de ya ew dibê dibê heyatini yaşa. Bi tirkî axleb wilo tê gotin na milet de meşhûr a. Ya ew dibê heyatini gençliğini yaşa. Yanî carekê tê bê genç. Mana wê çi ya? Yanî keyfa xwe mêzêne, ne bê ev helal a, ev heram a. Keyfa te çi xwest, bixwe, vexwe, li xwe ke, bigere, here, were. Ya ev helal ev heram e, dibê dîqat neke. Li keyfa xwe mêzêne, dibê ma daîm tê ne genç bê. Ne wilo? Yanî dibê ma qeya me careke din wene dinyayê. Ma nema têne dinyayê. Tê şerqiyek jî wilo heye. Naxwazim ji xwe wê şerqiyê ne layîq em li vê dê bêjin. Şerqiyê jî wilo heye. Dibê ma em ê careke din ê wene dinyayê. Yanî mana wê çi ye? Yanî hey di vê neqlê hatiye li keyfa xwe mêzêne. Ev helal û heram e guh lê neke. Weke heywan e. Tu li ku dê diçêrê biçêre. Na wala heywan jî ne welê ne. Heywan tedî şivanek ser serê wa ye. Berê wî nadê her derê. Li her derê naçêrênê. Ev der ziyan e, ev der baxçeyê xelkê ye, ev der erdê xelkê ye. Li vir biçêre, li vir neçêre. Ne wilo? Belê şivan jî yanî heywan jî li her derê nikarê biçêrê. Lê avana ji heywana jî xirabtir in. Helal û heramî guh lê nakin. Sînor ji wan re tun in. Ne wilo? Xwe Teala dibê avana wek heywanan e, wek dewanan e, heta ji heywanan jî bêhtir yanî ji rê derketina. Yanî heywan bi gelekî ji va çêtir in. Heywan bêemriya Xwedê nake. Bê Xwedê wî ji bo çi wezîfeyê çêkirî wezîfa xwe dike. Ne wilo? Wek em bêjin seyda hinek darê me hene me kîjan darê xwest em hevê jêkin yanî darê ku em nexwazin belkî wilo şîn bidin. Ya Xwedê Teala jî dibêje em kîjanê xwestin em ê ew bikin em ê bidinê de. Tiştê bixwaz em ê bidinê û ca ê ku em nexwazin belkî bifikirin û werine îman. Belê. Yanî nego hema kê çi xwest em ê bidinê de. Yanî wê bixwazê dê îdî heger me jî me qebûl kir me xwest em ê bidinê de. Nego yanî kê çi xwest îdî em jî mecbûrê danê ne na. Em ne mecbûrê danê ne. Ev çû? Bêjim. Wek em ê bêjin seyda em ê li gorî asrî mînaka xwe hênin seyda yanî me got îbad em ê bêjin weka navê çi ye tişta xwe ji Xwedê Teala dixwaze îdî Xwedê Teala jî bixwaze diyê bixwaze nedî. Wek îdî em li gorî dinyayê xwe seyda em ê pê dîlekçeya xwe ez kirin ji mehkemeyê eger îdî mehkeme ji xwe re qebûl kir Belê. Gazî me kir eger qebûl nekir ji xwe. Erê rast e mesela mo tiştekê yek dixwaze bikeve îşekî de no. Dixwaze derekê de bişuxile, di şandekê de, di înşatekê de, di fîramakê de, di fabrîqekê de ya dixwaze herê di îşekî rismî de bişuxile wê dîlekça xwe didê. Di îdî heger ew dîlekça wî hate qebûlkirin hat, nehate qebûlkirin nakê. Em jî em ê dîlekça xwe bidine Xwedê, em ê ji Xwedê bixwazin de Xwedê da da neda neda. Esil ew e. Wa men arada el-axireta û îdî kesê ku axiretê bixwaze yanî hesabê axiretê bike bê wela piştî mirina min re Heyateke din heye, ev heyat weke heyata mêvaniyê ye, ev 60-70 sal e, wê derbas bibe. Heyateke dewamlî pêşiya min e, gerek ez xebatê ji wê ji wê re bikim. Kesê ku axiretê bixwaze û we se'a leha se'yeha û ji bo axiretê jî xebatê bike û wehuwe mu'mînun. Ji axiretê re xebatê bike û wehuwe mu'mînun û yî bawermend be. Naxwe ku îman tune bê, xebata wî hemî beredayî ya. Feulaîke avana kana se'yuhum meşkûra. Xebata wan wê werê qebûl kirin. Fam bû? Ew ê ku axiretê bixwazê û ji bo axireta xwe jî xebatekê bike lê bi şertê wehuwe mu'mînun î bawermend bê. Naxwe ku îman tune bê, emelê wî nayê hesabê. Feulaîk avana kana se'yuhum meşkûran xebata wa wê Xwedê ji wa qebûl bike yanî wê mokafata wan cezayê wa cennet wê bidê wa. De îdî mêzena hineka dinya xwest hineka axiret xwest. Îdî Xwe Teala dibêje çi di va her du sinifa va her du mileta dibê kullen numiddu haulay. Vana hemiya em ni'metê xwe qenciyê xwe li wa dikin. Yanî evê ku dinyayê jî dixwaze û evê ku axiret jî dixwaze em li vê dinyayê qenciyê xwe li hemiya dikin. Wa haulay min atayî rabbik evana jî danê Rabbê te ne yanî dana Xuda ye. Yanî îmanê bi me nênê baweriya wî tune bê jî dîsa em çi dikin? Em di dinê de yanî Xwe Teala ferqê nake navbera ê misliman û ê kafir de. Li vê dinyayê ferq nake. Heta yê heta yê ku mesela tê de bawer nanî bin ji Xwedê Teala bibêjin. Rast e, axleb wile tu dimêzênê vayê ku baweriya wa bi Xwedê nîne, halê wa jê Mislimana daha xweştir e li dinyewî. Ne wilo? Yanî ev jî rastiyek e yanî. Belê, yanî dibê ji xwe behra wa di axiretê de nîne, îdî dibê hema vî çend rojê dinyayê dibê bila ji xwe li kêfa xwe mêzên. Ev çû. Dibê kullen numiddu. Her kesî em nimeta didinê de. Û ji xwe weha welay avana jî min etayî Rabbîk ev jî dana Rabbê te ya. Wa ma kana etau rabbike mehzûran dana Rabbê te ji ser ti kesî nayê qutkirin. Yanî xwe tane dibê em dana xwe ji kesî qut nakin. Heskê îmana wî bi me hebe, heskê îmana wî bi me nebe. Baweriya wî bi me hebe nebe. Li vê dinyayê em ferqê nayêxinê de. Em didine hemiya. Ji xwe re lê mêzêne. Dibê unzur ya Muhammed ji xwe re mêzêne. Keyfe fazzalna ba'dhum ala ba'dhin. Di dinyayê de me hin ser hina re girtine lolo. Yani halê hineka jî hineka xweştir e. Xwe Teala hemiya wek hev zengîn nake û Xwe Teala hemî kesî wek hev feqîr jî nake. Hinek jî hineka kêmtir û zêdetir in. Yani Xwedê wilo xwestiya. Hemû. Em hineka ser hineka re digirin û ji xwe welel axiretu ekberu derecatin derecê axiretê daha meztir in û ekberu û daha zehf tefzîlen zêdeyiya wê jî ji ya dinyayê zêdetir e. Yanî di dinyayê de hinek ji hineka zêdetir in. Halê hineka ji hineka xweştir e. Meqamê hineka ji hineka bilindtir e. Rutba hineka ser ya hineka rê ne wilo bi heseb dinyewî. Îdî Xwe Teala dibêje dibê îş ne ew e tu dinyayê de rutba te malê te ser yê her kesî re bê. Îş ew e derecê te yî axirê. Bê çilo di dinyayê de feqîrî û zengînî heye? Tu dît mesela erebê mesela texsiya her kesî heye ma texsiya hemî kesî weke heve. Texsiya hineka 5 milyara ye ya hineka bi 100 milyara ye. No no. Ew ê got texsiya 5 milyar ya 100 milyar her du jî texsiya wan hene. Mezin her du jî weke hev in texsî. Texsiya wî jî heye ya wî jî heye. Lê ma îcî her du jî bûne weke hev. Ya wî bi 100 milyar ye ya wî 5 milyar ye. Îdî weke hev in. Xanî. Xaniyê yekî heye bi 10 milyar ye. Xaniyê yekî heye bi trilyonekê ye. Îdî her du xanî jî mesela her du jî xanî. Ew jî xweyî xanî ye, ew jî xweyî xanî ye. Ê xanî wan li vê dinyayê weke hev in. Mesela tu qîma xwe bi xaniyê bi 10 milyara nayênî. Tu dê bila xaniyê bi 100 milyarî, 50 milyarî, bi trilyonekê bê ne? Ê di cennetê de jî wilo meqam ser hev re hene. Ê tu jî di cennetê de qîma xwe bi meqamê hindik neyne. Xebatê bike ku merteba te di cennetê de zêdetir bê. Di cennet jî weke dinyayê ser hev re hene. Çiqa emelê te, îtaîya te, teslîmiyeta te ji Xwedê re zêde bê, di cennetê de jî meqamê te wê zêdetirî wayê dî bê, wê daha xweştir û lukstir bê. Yani cennet jî li gorî emel e. Bê çawa her kes li gorî perê xwe xanîkî dikirê. Her kes li gorî perê xwe erebekê dikirê. Cennet jî li gorî emelê vê dinyayê ye. Te çi emel kir, li wê gorî wê Xwe Teala bidê te. Newno. Yecid bê welel axiretu ekberu derecatin. Derece axiretê daha meztir in we ekberu tefzîlen zêdebûna wê daha meztir e. Yani ji xwe re ji wê re bixebitin. La tec'al ma'allahi ilahen axira. Bi Xuda re Xudayekî dî çê nekim. Yani kesî ji Xudê re neke şirîk. Wexta got tu şirîkna ji Xudê re çê bikê. Yani ji xeynî Xuda em bi Xudê re hineke dî re em îbadet bikin. Yani em biya emr û qanûnê Xudê nekin, em biya qanûnê hineke din bikin. Wê halê me bê çi? Ê fetequde mezmûmen mexzûla tê rûnê şerpeza rezîl û riswa bibê. Yani wextê ku em ji riya Xwedê derkevin, bi Xwedê re em hineke din em şirîka çêkin. Em qanûnê Xwedê bidine aliyekî bi qanûnê hinek kesê din. Wa qanûnê zidî qanûnê Xwedê em emel bikin, em wa ji xwe re bi qanûntî qebûl bikin, Xwe Teala dibê hûn ê rezîl û riswa bibin. Hûn ê şerpeze bibin û kes jî bi hawara we binayê balîkariya we nake. Ev der fehm bû. Deyîdî. Ev ayet ayeteka pir balkêş e, ayeteke muhîm e. Ji va temaşevanê me ku li me guhdarî dikin ez ê wek pirsekê ez ê ji wa ji wa jî bikim ji we jî ez ê bikim. Gelî hevala ana vê ayeta ku em ê bixwînin Xwedê Teala di tişta emir dike. Ana wê Xwedê emrekî dike. Di emra wê niha li vir de bike. Emrê ewil dibe îbadetê min bikin. Ji min re îtaiyê bikin. Ê di duwa gelo piştî ku ji min re ku gotiye ji min re îbadet bikin. Ê di duwa gelo wê çi bê? Em li benda bersivê we ne hûn karin binivîsênin. Yanî Rebbê te emir kiriye gotiye ji min re îtaiyê bikin, îbadet bikin. Ev yek. A di duwa gelo wê çi bê? Gelo li mêja, gelo rojiya, gelo heca, gelo me wê cîranê xwe re qenc bê, gelo yanî wê çi bê? A di duwa gelo wê çi bê? Ka bila temaşevan ew bikin. Gelo wê çi bê? Yanî Xwedê dibê ji min re îbadet bikin. A di dua yanî em texmîna çi dikin? Tu dibê wê Xwedê çi gotibê? Hem bêjim hem nedene wê jî bêjim. Sebebê wê? Gelo wê bê limêj bikin, gelo wê bê rojî bigirin, gelo wê bê cîhadê bikin di riya Xwedê de hene herbê. Hevalekî me Muhammed Şerîf gotiya zekat û hevalekî me Ûsif gotiya emrê marûf nehiya munker û hevalekî me Mustafa gotiye limêj. Deydî ka me bersiva wê ana me bêjin ka bê ma wê çi bê. Ka bêje wê çi bê. Sida adinê divê yanî îbadetên bikin. Wan wextê ku meriv îbadetî Xwedê Teala bike zekat wan e tev dikevine bin. Belê. Îca adinê divê yanî şirîkdayîya min nekin. Tu bê yanî dibê şirîka çê nekim. Mo dibê ka tu bêje rehmî. Xwedê Teala gotiye seyda îbadetê min bikin, piştî ku îbadetê min kir qenciyê bi dê û bavê xwe bikin seyda. Aferin. Anka êdî seyda sebebê ji we re bêjim. Yanî sade wiha bêjim. Sebebê wê jî bêje. Anka seyda Xwedê Teala yanî çawa ku dema însanî Xwedê dixuliqîne Xwedê Teala murabbiya alemê ye, terbiyeciya alemê ye. Eynî bi wî şiklê em hal û bêjin seyda dema ku mesela zarok heye biçûk e, dê û bav jê re dibê terbiye mesela wê de alemê wê çawa. Guhdarê wî ya. Guhdarê wê ya em ê bêjin ji bo Xwe vê îtiyê lê dike. gotiye seyda. Belê Mehmûd. Seyda weke ku Rehmî gotî ya yekem wexta ku me îbadet ji Xwedê Teala were bike seyda û ya dua jî weke mol qarşê dê bavê xwe nederkeve seyda ayetek heye Ji wa re qenciyê bike. Bêje wela tequl lehuma û bêje ji wa re nebêje of ji wexta ku eyşe bi miho daran. Yanî miho xwe aciz nekî. Belê va feqiya bersiv da lê îdî ka me bersiva wê bi zindî. Em ê ji Quranê Germegerm em ê bixwînin. Gelî temaşevana ayeteke pir girîng e. Dibê wa qeza rabbuka ya Muhammed ey insanu Rabbê te emir kiriye kî gotiye ella ta'budu illa iyyah. Ji wî pê ve ji ti kesî dî re îtaiyê nekin û îbadet nekin. Ev yek. Mesela piştî dî got bê ji min re îbadet bikin, îtaiya Xwedê bikin, a di dua dibê we bîl walideynî îhsanen. Û bi dê û bavê xwe re qenc bin. Ji dê û bavê xwe re qenciyê bikin. Ji dê û bavê xwe re baş bin. Bêjin Xwe Teala a dê û bava di bin a xwe re aniya. Yanî piştî emrê Xwedê, piştî îtaiya Xwedê re çi heye? Qenciya li dê û bava. Mo ji dê û bavê xwe re çi bê? Qenc bê. Yani wil qasî muhîm a. Wil qasî îtaiya ji dê û bava re, qenciya ji dê û bava re. Îdî em vê ji xwe re zanibin qenciya dê û bava ne ku heme tu xwarinê û vexwarinê û cil û xizmeta maddî. Qenciya mezin got ji dê û bavê xwe re bike zanê çi em ho dilê wa xweş bike. Di qelbê wa nehêlê. Dilê wa neşkênê. Dilê wî tu rehet bike, tu xweş bike. Yanî tu bihazê xwarina wî dimê de kêmayî di xwarinê de nahêlim. Û cil bila cil paqij û temîz bin û kêmayê di cila de nahêlim û xaniyekî luks ez ê bidimê de lê ez ê qelbê wê bihêlim, ez ê dilê wê şikênim, ez ê li erza wê bidim, ew qa qencî ne lê bû. Ew nebû qencî. Vaye tu dibênê, tu dî dibê ev huzûrsiz evî. Ji wan dibêjin huzûr evî, ne huzûr evî ne, em dibê huzûrsiz evî. Ev huzûrsiz evî got tu dî dewlet ji wan re ji va îxtiyara re çêdike. Di wê malê de, di wê mala huzûrsizê de huzûr tune. Belê xwarina wa timam a, cilê wa temam a, ava wa germ heya, vexwarina wa, xaniyê wa luks a, cihê wa temam a, renzê wa, livînê wa, her tiştê wa heyata wa destê xwe nadine xwarinê, xizmetçî ji wa re heye xizmeta wa dike. Belê madiyata wa timam a lê huzûr, rehetiya qelb nîne. Bila ew dê û bav li ba kurê xwe bana, li ba qîza xwe bana, di nav zarwê xwe de bana û di nav neviyê xwe û torinê xwe de bê û bila gezek nan jî nebê ew ê qelbê wê yê rehet bê wê xweş bê. Dê û bav ne li nan û cil û rehetî û xweşî û luksê digerê. Dêna xwe bidinê de avanê ku dê û bavê xwe dibine va huzûrsiz eviya. Axleb zengîn in ha. Ê feqîr bavê xwe nabe wê malê. Ew li bavê xwe û diya xwe dibe xweyî. Axleb aboqat in, muhendiz in, îş adamî ne, zengîn in, profesor in, aboqat in, hakim in, sewcî ne, mielm in, dekan in, midûr in, qaymeqam in, walî ne, vanê zengîn dê û bavê xwe huzûra xwe xira nakin ya û dibe em nikarin derdê dê û bavê xwe bikişênin. Dibe ya bo dibe ez ê te bime huzûre wî. Û êdî qenciya golê dike salê carekê du cara di îdê de çîçeka bi heneka jê re dibe û kêlokek şekir jê re dibe. Tamam. Kêlokek paqlewe jê re dibe yanî ev ev zarwê qenc ev e ha. Salê carekê du cara di îdê de çê ziyaretiya wî. Belê. Lê em karin bêjin bi rastî jî sûncê va dê û bava ye. Wa dê û bava tirsa Xwedê ji zarwê xwe re negotin. Riya Xwedê şanî zarwê xwe nekirin. Got bila zarwê min bê aboqat. Bila bê muelm, bila bê textor, bila bê muhendis. Bila dunyewî halê wî xweş bê. Ê tirsa Xwedê we jê re negot, we riya Xwedê şanî wî nekir, we ilmê îlahî we jê re negot. Tamam bû textor, bû walî, bû qaymeqam, bû sewcî, bû filan, bû bêhvan. Lê ji we re nebû zar û piştî newno. Çîrokek ji her tê de dibê. Rojekê bavek ji lawkê xwe re dibêje sê de dibê tu nabê tiştek sê. Axirî dî lawkê jî ji xwe re dixebite dixebite dibê qadî sê de. Rojekê ji ber destê xwe re dibêje dibê ka gazî bavê min bikin ka bên bê. Bavê min gotibû nabê tiştek. Nabê tiştek sê de. Îdî wî têne ber nigê xwe sê de dibê ka ya bo te got nabê tiştek. Dibêje erê tu bûyî xwedî mertebekek lê tu nebûyî însan. Tu nebûyî însan. Rast e. Naxwe we qeza Rabbuka Rabbê te emir kiriye gotiye Ella te'budu illa iyyahu ji wî pê ve ji ti kesî dî re îbadet nekin we bil walîdeynî îhsanen û ji dê û bavê xwe re jî qenc bin. Îmma yeblugenne indekel kîbere eheduhuma û kîlahuma heger yek ji wan yan herdu bi pîrîtî bigihine te yanî li ba te pîr bibin kal bibin tu bigihîjê wê zemanê îxtiyariya wan fela tequl lehuma uffin ji wan re uff jî nebêjin. Ez aciz bûm. Yanî ji dê û bavê xwe re. Of! Deka bela xwe ji vekin ya. Erê ma çi bi serê te ketiye? Te dî dê ji dê û bavê xwe re bêje. Kurê ma te çi kir? Ê erê ma îşê te ya. Tu dişî mezin ji dê û bavê xwe re dibêje. Ka kurê min, ka keça min, ma te çawa kir? Ev îş çilo çêbû? Erê erê ma safî kir ev ne îşê te ya. Ma bi serê te ketiye. Mezin e. Dê îdî tu xwarina dinyayê hemîkî jî bênê ber lingê wî. Û te ev kelîme te jê re got, îdî ew xwarin wê çilo dibere çê xwarê? Lê tu dilê wê xweş kî. Bila nan jî nebê nexwî, lê bila dilê wê xweş bê. Newno. Wela tenherhuma li erza wan neda, berî wan neda, dilê wan neşikêna û wequl lehuma qewlen kerîmen. Gotineke qenc, xweşik, spehî, delal ji wan re bêje. Gotineke nerm ji wan re bêje. Û wexfiz lehume cenahe zullî û baskê xwe yî kêmayiyê ji wan re deyne. Mîna rehmetî ji şefqetê. Yanî ji wan re bi şefqet û merhemet ba. Te dît bê çawa kurk baskê xwe, pirtê xwe ji çîçikê xwe re wilo vedike û çîçik dikevine bin pirtê kurkê de diya xwe de. Yanî em jî dibê ji dê û bavê xwe re dibê wilo baskê xwe, milê xwe ji wan re deynin. Fêmû? Û wequl û vê deayê jî bike û vê wiha jî bêje, Rabbî irhemhuma kema rabbeyanî segîren, Ya Rabbî! Bê çawa wan jî bi zarokatî di biçûktayî de qencî û rehm li min kiribû. Ya Rabbî! Yanî min vê deayê jî ji dê û bavê xwe re bike. Rabbî irhemhuma kema rabbeyanî segîren. Ya Rabbî! Rehma xwe li dê û bavê min bike, bê çawa wan jî bi zarokatî di biçûktayî de rehm û şefqet ji min re kiribû. Ev çû. Yani dua jî muhîm e. Dêna xwe bidinê de nuqteke diyê muhîm em li ser vê ayetê em bala wan bikişênin. Xwe Teala derheqê xwe de yek kelîme got. Got ella ta'budu illa iyyahu. Yek kelîme derheqê xwe de yek kelîme got. Lê mesela ya dê û bav çiqa dûr dirêj kin newno. Ji dê û bav re mesela çend rêz gotin? Yek, du, sê, çar. Yanî çar rêz. Yanî weke ku bê çar rêz paragrafek derheqê dê û bavan re veqetan û ji xwe re yek gotin. Got la tabidû îlla hiya û bi rastî îbadet jî binê wê tije ye kûr e. Îbadet ji Xwedê re bikin. Ê ji xwe gava ku îbadet ji Xwedê re bikin hemî tişt dikete bin de. No no. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum. Rabbê we çêtir dizanê wî tiştê ku dilê we de ye. Yanî wextê ku te xizmeta diya xwe kir û tu jê re qenc bûyî, tu jê re baş bûyî, ka tu bi rastî jê re baş î ne baş î, Rabbê te pê dizanê ha. Tamam. In tekunu salihîn eger hûn e qenc bin, hûn e ji dê û bavê xwe re baş bin, hûn îtaiya Xwedê bikin, fe innehu kane lil ewwabîne gefûren. Xwedê Teala ji tewbekar ji tewbekaran re î gefûr e. Yanî gunhê wan çi dike? Efû dike. Ê mayî dî hema qenciya li dê û bava tenê yeke dî jî heye. Wa atî zel qurbe heqehu. Aqrebayê xwe jî heqê aqrebayê xwe jî bide we. Mirhovê xwe, nasê xwe, aqrebayê xwe, merivê xwe. Heqê wan jî bide we. Ji wan re qenc be. Seriya li wa bide. Pirsa halê wa bike. Di nikaribê herê va telefon çêbûne bi telefonekê serê çendakê pirsa halê wa bike. Tişta bide wan. Îhtiyaciya wa bi tişta çêbû bide wan. Û wel miskîn û ê feqîr jî. Heqê feqîrî jî bide yani welew xerîb jî bê. Webne sebîlî û rêwengî ê ku di rê de mayî. Evanê ku di rê de mana, şerpeze bûna, îhtiyaciya wa bi mal heya. Yan jî va zarokê sikaka bêxweyî, bêxweyîna. A di binê kopriya de na, a di sikaka de na, elimî ne exlaqê ne qenc, jilêta li xwe didin, esrarê eroînê dikişênin, balyayê dikişênin, va zarokê bêxweyî. Ha li wan zaroka xweyî derkevin. Heqê wan jî bidine wan, deqine hûn wan ji wan sikaka xilas bikin. Lê belê wela tubezzir tebzîren malê xwe di beredayî xerc neka. Tiştan ku ne lazim bê malê xwe perê xwe yek quruşa xwe jî tê de xerc neka. Yanî perê xwe malê xwe di tiştê qenc de di riza îlahî de xerc bika. Tiştê beredayî kelevajî bê feyda ku feyde tê de nîne malê xwe di wir de xerc neka. Çima? Innel mubezzirîne kanu îxwane şeyatînî. Awanê ku malê xwe boş boş xerc dikin awana birayê şeytan in. Ayeteke dî de Xwedê Teala dibêje sêna yanî ser îsrafê. Bi kulû we şrebû we la tusrifû innehu la yuhibbul musrifîn. Bixwin û vexwin lê îsrafê nekin. Lewra Xwedê Teala hej Hej însanê îsrafçî nake. Belê. Tebzîr çi ye? Ana got malê xwe tu hemûkî di duriya Xwedê de xercê bike. Tiştê qencî û başiyê de tu bikê bike. Lê tiştê beredayî de neke. Yaw însan feqîr tê ber deriyê wî teq teq li derî dixe. Însanekî zanê ji wî nas jî dike. Zanê ku wela hewcedar e û wî feqîr e û îhtiyaciya wî bi mal heye. Feqîrek tê ber deriyê wî te dît 10 milyon dayê da. Lê roja daweta qîza xwe ya daweta kurê xwe da te dît 3-4 milyar dana wa mirtiba. Wa ê gul kimaçê didê. Dana çalgicî. Karê deh milyara li wê li wan mirtibê gotêne duyun salonî karê deh milyara ji wa re birjênê li 5 milyona nadê feqîrekî. Ava ew 5 milyon ciyê xwe girt lê ew deh milyar ew 5 milyarê gote dan heqê wan mirtiba wa çalgîciya ev ev ya îsrafa. Ev ya boş boş te malê xwe xerc kir. Ev ê ku malê xwe dibê hûn boşê xerc bikin, evane ê ku mal ne di riya Xwedê de, di tiştê heram de, di tiştê bê feyde de malê xwe xerc bikin, kanû îxwanê şeyatîn bê ew birayê şeytan in. Êdî ê ku piştî bû şeytan, birayê şeytan wekane şeytanu li Rabbî kefûren, şeytan jî zehf nankor bû ji Rabbê xwe re. Ê însanê ku birayê şeytan bê ew jî wê nankoriyê bike. Deka wesfa ji vê pîstir heye. Yanî Xwe Teala gotiye ê ku wiha bike ew birayê şeytan e. Yanî wî etîketek, navek, rutbekek ji xwe re qezenc kir. Bû birayê şeytan. Pîroz bê jê re. Biratiya şeytan. Fêm bû? Êdî ê ku bibe tabiê li pey şeytan herê. Wekana şeytan jî emrê bi neqenciyê dike. Daîm şeytan çi dike? Emrê bi neqenciyê dike. خلاص نا بس ئا عەرەبی قورئان بەسە دەکا ئیدی ئا کوردی بێنن ئەگەر تەماشەوانەی مە عادز نەبوو بن.